Gulistan Etê endama Partiya Demokratî Kurdî Sûrî hîro li bajarê Kobanê komxebatek radibe di bin durişmeya Jin Jiyan Azadî. Bi rastî yanî kar û xebatê hanê jinê ku dikirî li cem me berê sîstemê me giştî sîstemê wekhevî bûn ino jin û mêr di her saziyan de di her derê de bi hevdira kar û xebatê bikin lê em dinêrin hîrê hîro piştî va hikûmeta demkî hatiye jinê qebûl nake. Naxwaze jin di ti warî de kar bike û çarçoveya di va panêlê de di va komxebatê de jî em îro yanî bi careke dinê sozê xwe nû dikin ku ino em jin li vê derê em wek ew nîvî civakê ne û nîvî civakê dinê jî em perwerde dikin. Gerek em jî mafê xwe di vê civakê de bibin. Gerek wekî sîstema me rêveberiya xweser ku jinê di her warî de cî girtibû gerek di Sûriya nû de jî Sûriya Vê Sûriya nû de jî lazim e her tişt yanî jin di her warî de kar bike. Ji ber Sûriye em dixwazin Sûriyeke teedudî bê, Sûriyeke wekhevî tê de hebe, jin û mêr tê de wekhev jiyan bikin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne salî tu carî Berî her tiştî em heval Rûken me dawet dikin ji bo ji we re xwe bikin. Spas dikim ji bona hatina we. Rastî me jî dixwest di vê demê de têre dijî hemî jin êk nava rêxistin û têre dijî nava partî siyasî de roleke çawa lîstin? Xelef dabû. Hevrîn Xelef xwedî kesayeteke di nava partiyê siyasî û pêşeng pêşengtî kir. Ji bona ku kanibe roleke mezin wekî jineke Kurd û him de jî weke jineke Sûrî wê çawa di nava partiyên siyasî de xwedî rol be, wê zihniyeta ku partiyên siyasî tenê aîdî zilaman in wê çawa bide guhertine. Eslan rola hevala Hevrîn Xelef ji bona me mînak e, yanî mînakeke jina siyasî ya ku di nava civakê de xwedî roleke gelekî mezin be, bê ferq û cudatî, bê ferq û cudatiya ol, bê ferq û cudatiya ziman, bê ferq û cudatiya netew, bê ferq û cudatiya alan, bê ferq û cudatî hevala Hevrîn Xelef xwedî roleke gelekî mezin bû. Em dixwazin di ser vê esasî kar û xebatê xwe bidine meşandin. Em dixwazin kin Behsî avakirina Yekîtiya Yekîtiya Star bikin. Niha Kongra Star e lê Yekîtiya Star em dixwazin wilo kin behsê bikin. Yekîtiya Star di çi zurfî de hate avakirin? Dema êrişên li ser Rojhilata Navîn hebûn, taybetî jî êrişên li ser Iraqê hebûn. Di 2003 de êrişên ku li ser Rojhilata di şexsê Iraqê de êrişên li ser Rojhilata Navîn tevayî hebûn. Wê demê Yekîtiya Star di 2005 de bi komeke biçûk, bi hêjmareke biçûk di bin zextên Hizba Behs de ya ku du însan nikan batana gel hevdu, kanibû bi hêjmareke kêm bi 60 70 jin were gel hevdu û saziyeke bi vî rengî bide avakirin ji bona bibe bersiv ji tevahî jinan re, bibe bersiv ji hemî êşên jinan re. Kanibû di 2005 de di panzdeh meha yekan de kanibû kongreke xwe çêbike û di vê kongrê de jî wê demê biryar girt ku bê ferq û cudatiya jinan, partiyan, hemî saziyan re em ê têkiliyê xwe çêbikin û em nahêlin jinek li dervayî rêxistinê bimîne. Biryara yekemîn di di 2005 de vî rengî girt, em tevahî jinan em ê di nava rêxistinê de di nava parastinê de bihêlin û em ê kanibin bersifê hemî jinan bidin. Em ê hemî jinan bi rêxistin bikin. Bi şiareke bi vî rengî, bê ferq û cudatî, bê ferq û cudatiya ol, bê ferq û cudatiya ziman, hemî jinên di hundirê Sûriyê de jiyan dikin, Kurd, Ereb, Çerkez, Tirkmen, Aşûr, Kildan, hemî pêkhate em ê di nava Yekîtiya Star de bi cî bikin. Li ser vî esasî di 2005 Hetanî 2011 êş û azarên ku jinan kişand, bi hemî zextên ku dewleta Sûriyê, Hizba Behs, em hemî dizanin, jineke ku ne behsî be di nava kar û xebatê de qebûl nadikirin. Pêwîst e ku jina behsî be ku di nava sistema Sûriyê de cihê xwe bigire. Lê rixmî wê jinan kar û xebatê xwe da meşandin tevahî Rojavayê Kurdistanê, ji Efrînê de bigire, ji Helebê de bigire, ji Kobanê de, Cizîr, Heta Şam, Libnan. Evna hemî kar û xebatên xwe dida meşandin û di nava vê fetrê de yanî nava 2005 hetanî 2011 şoreşê dest pê kir bi dehan jin hatine girtin. Bi dehan jin ji qebelî nîzamê de hatine girtin, bi salan di hepsê de man, berxwe dan û teslîmkarî qebûl nekirin ji ber ku temsîlcî jinan bûn. Ji bona ku kanibin jinan biparêzin, jinan birêxistin bikin, li ser vî esasî kar û xebatê xwe dane meşandin. Di vê fetrê de kar û xebateke gelekî zehmet bû. Heval dizanin ku her deh jin batana gel hevdu heta ku çalakiyak bikirina, Girtin didane ber çavê xwe, lêdan didane ber çavê xwe, hebs didane ber çavê xwe, îhane didane ber çavê xwe, him di milî civakê de him di jî milî dewletê de îhane didane ber çavê xwe ku tevlî xebateke vî rengî bibin. Û ya kêleka wê di 2003 de piştî ku midaxela ew ê hate kirin, midaxela Iraqê hate kirin, wê demê kongra PYD'ê hate avakirin. PYD jî di pêşengtiya hevala Şîlan de hate avakirin. Em hemî dizanin ku di partiyên siyasî de rolên jinan ji bona me gelekî girîng in ji ber ku zihniyeta heye her tim partî aîdî zilaman in, siyaset aîdî zilaman e, siyaset ne aîdî jinan e, jin di nava partiyan de ne xwedî rol in. Lê PYD di pêşengtiya hevala Şîlan de kanibû bata avakirin û hetanî roja îro jî Xwedî sekneke gelekî mezin e. Navê vê partiyê bû Partiyê Şehîdan û li kêlekê wê hemî partiyên siyasî yên ku hîro li vê kê hazir yên ku jin di nav de cihê xwe digirin gerek e xwedî roleke gelekî mezin bin. Yek hevala Şîlan pêşenga partiyan bibînin ya duyemîn jî hevala Hevrîn Xelef xwedî sekneke çawa bû gerek e pêşengê xwe bibînin. Ji bona wê jî ji bona ku em kanibin xwedî li kesayetên vî rengî yên ku siyaseta rast, siyaseta demokratîk, guhertina civakê, pêşengtiya civakê di milî siyasî de xwedî roleke gelekî mezin e. Navê min Gulê Hesen Komîta Navendî ya Partiya Çep li Kobanî. Hîro li vê derkê nedowake mezin tê çêkirine bi navî jinên partîn siyasî. Wekî tê zanîn beşek ji beşî YPC'ê jî zat a herî dorê li ser tê lîstin ji bo YPC'ê ku YPC şoreşa nozdeh Tîrmehê de heta niha roleke mezin di hundirê Kobanî û piştgiriyê jin dikir lê hîro di a merkeziyê hene nida nê qebûlkirin. Em jî li vê derkê armanca me ku em kanibin wek werqas ked û xebat hate danîn jinên partî siyasî, jinên rêxistî, hevalê YPC'ê ku gelek kes gihişte astî jiyana xwe bi dest dan ji bo ku azadiya jin, wekheviyekê, edalat ku were Sûriya nû de were avakirin. Lê mexabin Sûriya nû wekê em bêjin ser rejîma Behs wek ew sîstemê dimeşê ye, jinê di nav xwe de qebûl nake. Em ji li vê derkê armanca me ku em kar û xebatê xwe berdewam bikin li ser vê esasî ku careke din em Sûriyeke nû demokratî ava bikin. Jin ji hebûnên ku hewcedarê parastinê ne, mewzûyên pêşengên ku dikarin civakê biparêzin û lê bipeyda bikin. Ev xwerêxistinkirin di nav partiyê de ne lûks bû, lê pêdiviyekî hebûnî bû. Ji ber ku me fêm kir ku avakirina Sûriya nû bi avakirina xwebûneke jin a ku ji jiyan û mafên xwe hayadar e, dest pê dike. Paşê bi saya. Hevkariyên stratejîk danî. Têkiliyên derva ne tenê piştgiriya mirovî da me, lê di heman demê de modela me ya bê hempa ji bo hêzdarkirina jinan di partiyê de jî da naskirin û dengê me di formê ku berê negihiştibûn de gihande bihîstin. Dibe ku destketiya me ya siyasî ya herî kûr beşdarbûna me ya berfireh di partiyên siyasî de bû. Me xwe bi tenê bi xebatên alîkariyê an îdarî ve sînordar nekir. Jin ber bi partî û tevgerên siyasî ve diçûn. Me xwe Tekoşîna YPJ, Mirov tenê tekoşîna jin bi 14 salan de nikane bigire dest û wê nikane pênase jî bike. Çimkî mîrasekî xwe yî dîrokî heye û mîrasekî xwe yî ku ser koka civaka xwe xwe bi rêxistin kiriye, xwe bi rêva biriye û kedekî pir mezin û bedelê pir giran dane. Helbete em nikanin di tenê di va 14 salan de bêjin. Tenê hêzê parastina YPJ wekî delgakî şoreş e û pê re mezin bû rabû. Na ser mîrasê xwe yê dîrokî xwe bi rêxistin kir. Bi dîroka civaka Kurd bi her tim bi rêxi ewa jinê hatî berdewam kirin. Ê helbete evî ku dîroka gelê Kurd nas nake ya jî civaka gelê Kurd baş nexwendî û nas nake, helbete wê gotinî erzan bike. Însanekî ku ne xwedî ked be û kedekî mezin nede, helbete wê gotinî erzan layiqî xwe bîbîne bêje. Feqet ev ya li hamber va hemû rêbazan em ê tekoşîna xwe bilind bikin. Çawa YPJ destpêka şoreşê de li hamber hovîtiya DAIŞ şerekî pir dijwar ne tenê beşdar bû, pêşengtiya wê kir. Eynî niha merhela niha jî wê YPJ tekoşîna xwe hemû şêwazan bilind bike. Helbete me xwedê bedelê giran bûn. Di vê şoreşê de pêşengtiya YPJ ji hemû dinyayê re da îspatkirin ku YPJ şerekî çawa dijwar û qetlîamê pir mezin pêşiya wê bû asteng. Pêşiya wê girt û nehîşt ku ev hovîtî li gelek deverê dînê belav bibe. Ku êrişî bi hemû şêwazê dervayî mirovatî dikanin ser wê civakê pêk bînin. Tabî ku niha ê ku dibêjin ger YPJ nikane cê xwe di fermî di hêzê parastinê de bigire artêşê de, ecem wiqasa jinê ku hatine qetil'amkirin, wiqasa jinê ku hatine wendakirin aqûbetê wan ne diyar e. Ecem kes berpirsyartiya vê radike? Kes di warê wijdanî û ehlaqî de xwe berpirsyar dibîne? O zema heger xwe berpirsyar nabîne jin dikane xwe bike xwedê parastin jî û kane xwe bike hêzekî xurt jî. Ji ber wê çendê jî em di hêzê parastinê de bi israr in. Çimkî em mafdar in û xwedê bedelê giran in. Kes nikane bibêje hûn çima ewqasî tê de israr dikin. Ji ber ku hêviya vê civakê, baweriya vê civake hêza parastinê ye. Hemû jinê ku xebatê civakê de jî û partî siyasî de jî hemû xebatê ku têne meşandin, bira her kes vê bizanibe heger hêzekî meranî parastinê tune be, we qîmetê xebatê meran jî we zêde ne beraq be. We zû zû xebat jî nene pijirandin. Heger hîro ku hinek gelek ciyan de ku tê qebûlkirin, bira ve baweriya hemû jinan hebe ku yek jî sebeb hêzê parastinê ye. Ji bona we jî ti xebatekî ku mirov bide meşandin bê parastin be ew xebat.